tîna dilê min. Li deşta Mûşê porê min reş bû. Lêvên min bi kend, dil gulageş bû. Li binê siya bav, li ber çoka dê, çavên hingivî dêmên esmerî. Wek berxê virnî, bê koz, bê derî. Teriqîm ji gur, petiyam ji gerî. Ez bûm penaber, li tixûban yekser. Li dû xwe min hişt, yara kezî zer. Temen derbas bû, porê min gewr bû. Demsal li dû hev, ji salan diçû. Ava muradê û ne jî şereftî, êdî sar nake. Tîna dilê min.